Binêrên hêja muzîkçen û stranbêjî Şiyar Eyaz ji bajarê Amedê bi şêwazekî nû stran û muzîka xwe diafirîne, da got rengekî nû bide strana Kurdî. Got muzîka rock û caz derbasî strana xwe ya bi Kurdî dike û ev yek di alboma wî ya nû de bi navê Xewnegir de diyar dibe. Niha hunermend Şiyar bi rêka Skype mêvanê bernama Heft Reng e. Hunermend Şiyar Eyaz gelek spas bû beşdarîbûna te bernama me. Spas xweş, gelek spas dikim we me mêvan kir. Gelek spas. Şiyar pîroz bi berî her tiştî alboma te Xewnegir navekî gelkî balkêş e. Alboma te bi stylekî gelekî cêwaz te afirandî û belav bûye pîroz bi te û li guhdara jî. Dixwazim pêşî em hinekî ser vê albomê biaxivin. Ev albom çawa ye û çawa fikra wê em bêjin tiştê got hatî çêkirin ji aliyê melodî ve aliyê nivîsandinê ve muzîka wê. Belê, bi rastî jî albûm 2020 de derket meha berfembarê di strana Xewnegir de jî divê berfembarê ez benda te bûm. Lê ez çil û yek salî me ev çil sala de min gelek tişt hat min anî cem hev, min top kir û repertuarek fireh di destê min de hebû. Êdî lazim bû albûmek ez derxînim û derdorê min jî hevalê min jî gelek pêşniyar kirin ji bo ez derxînim û xebatek wisa çêbû me albûm derxist. Belê. Mitxwaz got bêtir jî em hinekî ser albomê yani em dixwazin naz bikin rastî tip şêwazekî nû dikar dike Şiyar. Karê te te li amîra gîtarê dixîne û wekî dinê jî tu dixwazî got kirasekî nû li muzîka stranê stran bi Kurdî ne hest Kurdî ye lê belê muzîk tiştekî modern e heger em bêjin. Rock tê de ye, caz tê de ye, ew muzîka got ji rojava hatî cem e. Tu çawa karibû kar bike pêvî yanî li ser çi tê ava kirin? Ew tiştekî rast baş ciyê xwe digire yan tu dixwazî got xebatekî nû derbasî muzîka Kurdî bike? Bi rastî ev şêwaz za albûmê di muzîka Kurdî de şêwazek nû he. Lê Kurd ev şêwaz bi Tirkî, bi İngilîzî, an jî bi Erebî û Farsî guhdar dikin. Lê Kurdî de ez bawerim tecrübeyekî yekemîn e û wek te got rojavayî ye, soundek rojavayî ye. Lazim e ji bo Kurda jî çima Kurd ev soundê bi İngilîzî guhdar bikin, çima bi Tirkî, çima bi Erebî. Bi zimanê xwe jî guhdar bikin. Bi milyona Kurd henin. Şêwazên nû jî ji me lazim in. Yani û vê şêwazê vê soundê jî ez hez dikim ji ber wî yani tenê ji ber lazimînê bi hezkirî me derxist bi rastî. Belê. Belê. Ji bo em bêjin ji bo Kurda Kurd hinekî ji klasîk yanî stranên em bêjin resena Kurdî hez dikin civata Kurda. Ji bo stranên nû yani vê şêwaza han çawa li ser kar dike yanî ji bo got cemawerên yanî guhdarên ê Kurd wan bihê li girêdayî bi strana xwe ve. Tu çi dike em bêjin got dikaribe pirekê di nav ev şêwaza nû û di nav xelkê Kurd de çê bike. Yani aliyê teknîkê vê gotina dineqîne, tu muzîka xwe hinekî derbasî nav tiştî Kurdî derbasî nav dike, tu çawa kar dike? Ji bo gom teknîka wê naz bikin rastî wê xweş bê got bi me par veke. Bi rastî muzîka Kurdiya klasîk a folklorîk muzîkek çend hezar sal e pir qedîm e, muzîkek qedîm e, pir fireh e, dewlemend e. Lê ev 100 sal e, 200 sal e jiyan li dinyê gelek goherî global tiştekî globalizm dibêjin ya tiştek wisa çêbû êdî çanda rojava yani Ewropa çanda muzîka rojava bertek da
hemû welata, hemû çanda. Ev yani bertek mi go çik tepki etki da hemû welata, hemû çanda evya navê tiştê de jî em Kurd jî henin, em jî van müzikên rojavayî, soundên nûh me jî dî. Bi rastî tiştê ku te got yani kurmancî bi armoniya zimanê kurmancî pir fireh e. Yani ne ku tenê bi müzîka folklorîk mirov dikare pêk bîne. Mirov dikare di operayê de jî pêk bîne, mirov dikare di raqê de jî, cazê de jî bikar bîne. Yani ji bo wî tiştekî çîk ne lazım e. Yani awa tiştekî mirov pir pisporiyek mezin ne lazım e. Müzik gava têbîra te ziman jî ji xwe zû bi zû dikeve nav müzîka rojavayî yani. Ez karim ya bêjim yani nizan. Belê. Belê. Wekî dinê şiyar ji bo got em hinekî naz bikin mesela got nûjînkirina muzîkê. Niha gelek axeftin ser dibe û gelek tecrübe jî em dibînin di nav Kurda di êdî nifşên û dixwazin got rengekî bidêne. Amîrên rojavayî derbasî nav strana Kurdî kirine, gîtar, em bêjin çêloyê, piyanoyê, gelek tişt derbas kirine û hinek ji wan jî şêwaza gotinê, vokal di stranbêjiyê de guhertine. Carna mix dikin. Ji bo guherge em ji te bêjin tu kesekî xwendevan jî te muzîk jî xwendiyê, te baş şarezayî, te mamostê muzîkê jî. Em ji bo got em muzîka Kurdî nûjen bikin. Çawa yek kar bêje ew tişta baş yan nebaşî yani ew xebata got dibe xebatek baş e bi rastî alîkariya muzîka Kurdî dike yan jî nebaşî got muzîka Kurdî wenda dike û bêşikil dike, bêform dike, bênasname dike. Belê. Bi rastî ev pirsgirêkek pir mezin e. Yani tenê Kurdanê hemû rojhilata navîn Asya çünkü hinek bandorbûn çixwe hebe jî hinek têkçûyîn jî çê dibin. Mirov lazim e çanda xwe, müzîka xwe biparêze. Mesela müzîka Kurdî ez gava difikirim müzîka gava nêm got folklorîk û pir fireh e, pir dewlemend e, qedîm e, hezar salan e. Ji bo wî xebatên parastinê lazım. Yani tenê bi kesayetî xebat nabin. Mînakê jî henin. Li Tirkiye henin, ez bawerim li Îranê, li rojhilata navîn henin. Lê tenê ew nine müzîka Kurdî. Çünkü Kurd wek gavatnê min got Kurd bi milyonanin. Hinek Kurd bi milyona Kurd li Ewropa dijîn. Li wir gelek bandor li ser wan çê dibin. Ez gelek mirov dizanim li wir mesela bi Almanî guhdar dikin tenê êdî ya jî İngilîzî guhdar dikin. Lazim e mere van însanê xwe jî bi zimanê xwe û bi müzîkek soundek bi rojavayî me em bigîjin wan jî. Belê. Yani belê. Belê şiyar li tiştekî din te behsa Tirkiye kirin dixwazin nekî werin ser rewşa Tirkiye bi giştî hunermendê Kurda li wê de çalakin rastî lê car carna mixabin rastî astengiya tên. Tevî got gelek ji wana hunerê çê dikin lê rastî astengiya dibin, astengiyên siyasî bi xwe bandorê li wana dike. Wek me di demên dawî de Metin Kemal Qehreman her du hunermendên naskirî konsertê wan hatin rawestandin, Aynur Doğan û hinek çalakiyên Kurdî got bi tenê di astek hunerî de bûn hatin rawestandin. Ji bo te jî û ji bo hunermendên Kurd em bêjin astengî çi ne? Yani hûn karê hunerê dikin, hûn ne karê siyasetê dikin. Lê ew tişta hîn berdewam dibe li ser çi ew astengî tên ava kirin? Bi rastî ez gava ev tişt dibîzim û dibînim dilê min dişewite. Yani ev sala 2022 sed sala 21 yani hîn ev tiştên qedexeyîn ser çand û hunerî henin bi rastî mirov şaş dibe. Yani ev refleksek heye li vir
gava Kurdî zimanê Kurdî huner û çand tê dîtin rastî bi dijminayî tê nêrînek dijminayî lê dinêrin ev ya ne rast e em ê Kurdî jî em Kurdî nikarin ya ez bi Kurdî bê Kurdî nikarim ya huner bikim em ê xebatê xwe jî bidomînin rastî yani dilê me re dişewite êdî tiştek ev tişt êdî gere biguhere yani wilo devam bike nabe yani rastî jî. Belê. Di aliyekî dinê de ji bo civata Kurda ji bo rewşa hunermendê Kurda rewşa wan piçek zor e heger ez bêjim yanî sponser em bêjin alîkarî ji wan rênayê kirin bi serê xwe dikin wek tu kesekî di alboma xwe bi serê xwe çêkiriyê te bi serê xwe tu bela dikî hemû tiştî bi serê xwe dike û ew bargiraniyekê ji bo hunermendê Kurda. Çi lazim e got hunermendê Kurd karibin têkevin astek din karibin bi tenê hunerê çêbikin berhemê xwe biafirînin ew tişta çi pêwîst e û çawa yek kar bike ji bo civata Kurda heger ez bêjim. Yani wek te got gelek zehmet e bi Kurdî huner çêkirin tu jî hunermendî tu jî ev ya dibînî di nav van şert û mercan de yî bi muzîka bi zimanê Kurdî huner afirandin û çapkirin gihîştina gelek dijwar e gelek zor e yani hinek mirov dikare çareserî hinek çareserî henin lê yek tenênin dudinin yani mesela ez bawerim hinek saziyên serbixwe gere piştgirî bidin ji bo huner çünkü ez 12 sal li İzmirê jiyan kir min dî yani li wan dera saziyên serbixwe ji bo hunera Türk hunera Tirkiye sponsoriyek çandek sponsorî heye mesela di nav civata me de ev ya zêde tune rastî yani ez dibînim gelek dewlemendên Kurd henin lê qet tiştek nakin ji bo hunerê Kurd hunermendên Kurd qet sponsorî tiştê wisa ev çand di me de tune ev ya yekêmin adiyê min jî civak gel gere xwedî lê derkeve ayek rastî a girîng jî ev e gel xwedî li hunermendê xwe hunerê xwe dernekeve tu çi jî bikî nabe yani rastî berê heger ez bêjim ji bo kesê hunermend yani te got zehmetî heye lê kesê hunermend dikare li ser hunera xwe bijî wek heger em bidin beramber em li Tirkiye bihesbîn wek hunermendê Türk hunermendê Türk jiyanek baş dikin taybet di aliyê mûzîkê de di sînema de jiyanek gelkî baş dijîn jiyana wan tenê huner e lê ji bo Kurda ew tişta tune ye dikare hunermendê Kurd bijî ji hunera xwe yan zehmet e yani per hindik yani 4-5 kes ez dikarim bijmêrim ji bilî wî temamê wî karê cuda dikin nikarin bi hunera xwe jiyana xwe bidomînin ji ber ku şert û merc evin yani rastî jî lê dîsa ez mesela hinek ez dîsa jî hêvîdarim yani ya çünkü wê daha baş be ez wisa difikirim yani em nikarin belkî bi hunera xwe derfetê xwe çîk bikin lê ew ê bive ew ê daha baş bive mirov gere hêvî bike mirov ji bo wî bixebite ez jî wisa dikim bi rastî jî hêvî dikim navê albûmê jî xewnger e yani xewnek min jî heye bi rastî jî dev ji xewnê xwe bernadim ez ê hunera xwe heya ku ji destê min te ez ê bidomînim xweş gelekî xweş e te behsa albûma xwe kirim dixwazin berî mixatir ji te bixwazin yani ser ev albûmahan stranekê guhdar bikin stranek bernama xwe bi stranekê bidawî bînin stranek te ji vê albûmê û em nazikim got hinek nivîsanînê strana yê tene hevjîna te jî bi ter ew bixwe jî mûzîk jenê bi ter jî karkirî we bi keda xwe ev albûm amade kiriye ez gelek spasiya te dikim dawiyê de yani tiştekî xweş bû gotibû mêvanê vê bernamê
هیوی دکم گو کاری ته لپیشر افکارین خبات نو لسر نو کرنا موزیکا کردی گو لپیشتر و ناف جوات دیجی خو بگره سرکفتنیش سر دخوازم امی به برنامه خود بسترانک ته جوی البومی هگر تکاربه به جبو ما و جبو تماشوانا ام لتا گهدار بکن و گل کی باش نه کارم بمینم کوچن بدن بره بته نه کارم بمینم کوچن بدن به وقت بکس واجار زو جبیر دکه اشا ازی شواج بیر بکه هر کلان آنده هیچ به ناتته نکارم بمینم ev bajar zu jebir dike eşa eze şevaj bir bike her kolan ande hej behnatete nikarım beminem da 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 di da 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 di da di da va despedi ke jineknu بخوره خوشیه شاهیه تینه بخوره خوشیه شاهیه تینه ایدیل دوما شانا دلمه کف خوشم نها از دلگشم بغم کف خوشم نها از دلگشم نزانم دبکومه خواه خواباند گراد روم جراستیا بی باجاری نه کارم ببینم کوچن بدک بره بته باجار زور جبیرد که اشا از چواج بیر بکه هر کلامده هیچ بهناتته نکارم بمینم نکارم بمینم نکارم بمینم